Li bajarê Helebê ketîbeyên Artêşa Azad ji du aliyan ve êrişî bargehên rejîmê li navçeyên Ramûsê û Şêx Seîd li başûrî bajar kirin. Di wêneyên gofeyla Qilşan belavkirine hate xuyakirin, goçekdarên wê bi dehan mûşekên zemîn zemîn bargehên rejîmê armanc kirine. De heman demê de pevçûnên dijwar li ser Eniya, Bustan û Meydan û Hewas di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîne. Nedûrî Helebê li Hemayê Artêşa Azad li başûrî gundewar bi topên tangan êrişî bargehên rejîmê li gundên Etşan û Tilskîk armanc kirin. Toreyên nûçeyên ragihandin gotin tangên rejîmê li Eniya Etşanê hatin rixandin. Di heman demê de Artêşa Elfeteh bi çekên giran xal û bargehên rejîmê li bajarê Mûrikê armanc kirin. Ji aliyê xwe de firokeyên şer yên Rûsî bo piştgiriya hêzên rejîmê hemû navçeyên dibin kontrola Artêşa Azad bi tundî topbaran kirin. Li gundewarê Dêrazorê firokeyên hevpeymaniya navdewletî xal û bargehên rêxistina Daişê li derdora navçeya Umerî topbaran kirin û di encamê de li gorî agahiyan hejmareke mezin ji çeteyên Daişê birîndar û kuştî ketin ji bilî go ziyanên madî pir mezin gihiştine bîrê bitrolê. Heruha li derdora balafirxaneya Dêrazorê ya leşgerî pevçûnên di navbera hêzên rejîmê û çeteyên Daişê de taniha berdewamin. Li aliyê gundewarê Hemsê jî firokeyên Rûsî û di berdewamiya êrişên bi ser mal û avahiyên sivîlan de dîsa heman firoke bajarên Eldêril Kebîra û Telbîsê li bakurî gundewarê Hemsê topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar û kuştî ketin.